Belkî gelek xelkên me dixwazin ku werin bên vedana xwe û tehtîla xwe li bajarê Wanê bikin. Lê ji ber kêmbûna tesîsên bênvedanan gelek kes planê xwe ji bo bajarên din yê Tirkiyeyê dikin. Li Wanê cihekî warekî wisa heye ku ji gelek beldeyên betlaneyê Tirkiyeyê xweştir e ku navê wê gundê Gundê Mola Qasim e. Van salên dawî vîlla gelek xanî li vê derê hatine çêkirin û wek beldeyekî sereke yê bajarê Wanê ye. Li vê derê vîllayên ku hene yê kirê jî hene û yên firotinê jî hene. Û her wisa ava vê derê ji hemû gola Wanê paqijtir e. Li hember jî Çiyayê Sîpanê. Bêguman Antalya, Mêrsîn wan deran jî ji bo betlaneyê xweş e. Lê ji ber ku germa wê zêde ye û ritûbeta wê zêde ye, Hinek caran gelek kes diçin wê derê û peşîman dibin. Lê gundê Mele Qasim a bajarê Wanê tam li derba wan e ji ber ku di orta kelegerma havînê de jî pileya germê li vê derê dernakeve ser 34 û 35an. Biya min, heger hûn planekî bikin ji bo Wanê bila gundê Mele Qasim ya bênvedanê di bîra we de be.